پرلمانتەیەکی بەرێ دە ئەنجومەنا گەلیا سووریدە دە هەڤدیتنێکی دەگوت کو ملەتێ کورد دی دیرۆکێدا ملەتێ هەرێ ئالیکار بوو bi doza miletan re û yê karê wan winda bike ew di jî mirovatiyê ye û dibe milletê Kurd mafê wan were parastin. Mihemed Birmo Parlamentoyê berê de Encumena Geliya Sûrî de herwiha serokê Komeleya Netewî Sûrî ango Cemîyetê Wetanî Sûriye di lêdwaneka taybet bi Rojnameya Kurdistan re behsa şoreşa Sûriye bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî kir û got ku ev qunaxa niha gelek giring e û metirsiya ku niha tê encamdan ne tenê şerê Kurdî Erebî ye lê herî metirsî ew e ku şerekî Kurdî were rûdan. û ji ber ku şerekî wisa newê rûdan, rêveberekî zîrek wekû Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji qunaxeka wekû vê qunaxê re tê xwestin û ew yek dibe ku hemû aliyên Kurdî li ser mêza danûstandinê bicivin ji ber ku rewşa Rojavayê Kurdistanê gengeşe bikin û berê xwe bidin danûstandinê netewî Sûrî. Birmo rola Kurdan di şoreşa Sûriyê daxuya kirin û got ku şoreşa Sûrî hat da ku biratiya miletên Sûrî bi hemû şêweyên xwe bide diyar kirin herwiha şoreş hat wekû tekeziyek derbarî wek heviya çaranivîsa Sûriyan bigiştî û encamdana tevlîheviya Kurdan û Ereban û hemû miletên din di Sûriyê de ji bo pêşerojeka baştir ji Sûriyê re bigiştî re. Mihemed Birmo di dawiya gotina xwe de dazanîn ku ji destpêka desthilatdariya rejîma Beesiya Şofînî ew dixwaze ku nakokiyan di navbera Kurdan û Ereban de encam bide. Birmo herwiha dazanîn ku ew bi mafê miletê Kurd re ne ji ber ku Kurd xwedan dîrokek pakin û ew xwedan mafin û dibe ku mafê wan hemû werne parastin ne wekû çawaberî niha di dewleta Beez de bê mafjiyana xwe bi zorî berdewam dikirin.